چین ئەستەمبول هاوکار محەممەد ساندری باس لە ئەو نووسینانە کات ئەو پەرتوکانە کات کە لە ڕووی دەنگبێژەوە جێی سەرنجوت بایەخن و بوونەتە ڕێچکێکی زۆر باش ئەوانەی کە دانەوێت لە ڕووی دەنگبێژەوە بە شوێکی ئەکادمی باش پێ بکەن بابێکە ڕاپۆرتێکی تایبەت لە ئەستەمبولەوە بینین. بالحراس بيمدي دري خانية مالا بوه دلبرا دنگبێژ نویسکار û pirtûkan di gel hevşahî û dîmeneke delal li pirtûkxaneya medyayê pêkanîn. Ya de marûmê diçim diyar bikiş dilê min tira xweş meskene heywê. Du nivîskarên ku antolojiya dengbêjan amade kirine li kitapxaneya medyayê ya li İstiklal Stenbolê antolojiya dengbêja îmzekirin. Ömer Güneş û İbrahim Şahîn bi dehan sal şerît an ji bandên dengbêjan berhev kirine. Paşê ji dane du wan û stranên dengbêja heya niha wekî du cildan berhev kirîne û ev her du cild jî ji aliyê weşanxaneya Nûbiharê ve hatine çapkirin. Di gel îmzekirina antolojiya dengbêjan du dengbêjên navdar jî amade bûn. Mihemedê Beyro û Sebriye Agirî. Zerî qar û bêgarê dirazarir di kaviliye gundada dikim nakim ra li heva heyle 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 dilana be heyle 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 wala bedejane ارگهونی پرساباوی بجا شیخی خوبارج مدگن برای خدای بنی خدت بالا خودی قامیش لوگا شودی هیوا اخلمین و ناشیغای خی دلی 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 لا تملو Wan jî bi kilam û dengê xwe reng û şayek cuda dan xwendevan û nivîskarên ku pirtûk îmza dikirin. Dengbêjî tarixîtiya Kurdayê, hunera Kurdayê her tişt dengbêjî bû me tiştekî pir mühîm e. û hele ez wexta kalam me ekîta dibêjim miyanê ku ez nava şer dabim. Yê bedeva wexta ku ez dibêjim ez dixwazim bi qasî ez dibêjim jû zêtir bêjim. Yani ez kelama ser çi bêjim xwe di nava wî de dibînim. Dengbêjî sala 1950 û neha dengbêj Resoyê Gopal hatibû Beyro gundê me me reso gudarî kir. Dengbêj reso pîrê min e. Xênc reso pîrê min nabin ji xwe. Ez fanatîkim. Mesela yekê denê pîrê min tune nabe. Ancak reso. Reso edebiyata Kurda da gotinekî sade bijartî dengekî mezin çi gotibe tu tiştekî ji aqilê insana der negotiye biz em tu dengbêj ne reso 5 saata 6 saata bê are bê enstrûman kare bêje dengbêjê ku erbû ya dengbêj li metropola pir zor bigîşin dengbêj li Serhedê li Botan Xerzan li Jêrê li her cî li gund welatê xwe dengbêj çêdibin evanê ku an hat bêjin ew çend hebêl wir hin ew ê ketin navê bi tirpanê îşê dengbêjî û vê çandê û hunerê paymal dikin eger ku hat dewam bike belkî 10 sal ancak berxwe de dengbêjî dengbêjî çanda herê qedîm kurtasî dikarim bêjim zargotina Kurdî yani rastî jî pir di nava pêvajiyeke pir zehmetî da dengbêj derbas min dengbêjî jî dû warî da hinekî ez dikarim bêjim qels û lawaz maye lê nayê ku manê ku em li dengbêjiyê nebine xweyî li dengbêjan nebin xweyî em jî kar xebatê me hewldanê me ku em çanda dengbêjî li ser piya bihêlin û her wisa bigehîne nifşê dû xwe lewra çanda me herê qedîm e divê her awayî em hebîn derfetê xwe bi kar bînin li dengbêjî bibine xweyî ez zaroktiya xwe ji malbatekî dengbêjî têm bavê min dengbêj bû hemî dengbêja re rêz digirim lê herê ku min ji xwe re wek hosta bêjim pîr didî şakiro lê yani nebra di deng da awaz da di hêla hilbirînê afirandinê da cudayekî nebera wan da heye yani em bêjin resto hêla çêkirinê da di çêkirina em bêjin kelaman da û helbesa da lê hêja awaz gotinê da jî em bêjin ciyê şakirî ciyekî taybet heye Pirtûkxaneya medyayê jî bi dehan sale her cûre pirtûkên Kurdî û yên de heqê Kurdan de di gel gelek arîşe û zehmetiyan difiroşe.
ئەو دەهمان دەمێدە وەکی مالێک یا کوردانەژی ئیرۆ بووی وەک شایاکێ وێدەرێ دەمەکی ئینسان ژڤێ گەڕگڕا باژێر جارنا دخوازێت تشنیوەنی ببینن لێ باژار گشت نەوەنی ینی دوکانێک بچووکە ئینسان وەنی تێن لێ دجڤن و شوار لە دەنگبێژا گۆزاری دکن کیتابێر سەر کوردا دەستینن جارێکە یەک هات وێ دەرێ گۆیا و مەرە وەختێک تێ کتێبخانە مەدیا مەرەد وێقەی کوردستان چێ بووی وەختێک مەرە دەردکەوە دارە کۆلانە ئیستیکلالی مەرەد وێقەی کوردستان خراپ بوو کتێبێ لەسەر دەنگبێژە عەلاقەی دبینە بە کوردیژی و بە تورکیژی لەسەر دەنگبێژە قەدەرێ وەکاوێ 20 کتاب ئەوێ لە کتوبخانە هەبە ڕاستیش بۆم دێواوێ من مالا منە گوندێ منە ولهنقال گوندی المهفتگان هاتو لێت هەستاندن بەم دەنگبێژتەوە گوت دەنگبێژێک هەری باش بۆرتە کیە مرادی کنێژ بۆ من ڕاستی شاکر و خراپەتی خەجوت حەجا فێژێت کمانەکەمە دەنگبێژ بۆ من gelek tişte وەک هەواڵ گاوادن گوتی دایکێمە بابێمە هەردەم دخوێنن ji dengbêjan stranan dixwênin ji Şakîr û ji Fadil de Cizîrî ez gelekî Fadil Cizîrî dikim. Dengbêj û dengbêjî kaniyeke zelal e ji nav gencîneya edebî, müzik, çîrok, serhatî, şer û destan û evînên Kurdî diherike. Hemû êş, şahî, xweşî û nexweşiyê kumelgeha Kurd bi dengbêj û dengbêjiyê xwe didin der. Dengbêj dengê kurahiya hest û ruhê netewek têrêş û têrarîşe ye. Kaniyek zelal e diherike, ruhê mirov dişû ji derd û belayan pak dike. Jê bêpar nemînin. Mehmed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul. Delo yeman yeman en yeman en yeman en yeman yeman en yeman en yeman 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 yeman